Ji bernameya gundê me silav û rêz. Em ê îro navçeya Mesêrta li ser bajarê Mêrdînê bidin nasîn. Mesêrt ji rojhilat ve bi Medyat, ji rojava ve bi Rişmil, ji başûr ve bi Nisêbîn û ji bakur ve bi Stewrê ve sînordar e. Dûrahiya navçeyê ji Mêrdînê 26 kîlometre ye. Rûerda navçeyê 409 kîlometre kare ye û ji asta avê 1100 metre bilind e. 43 gund, du mezreyên wê hene. Nifûsa navçeyê ji 15,010 kesan pêk tê. Mesêrt berê weke nahiye li ser Stewrê bû. Di sala 1953an de statuya navçeyê girt. Mesêrta ku di fermiyetê de li ser bajarê Mêrdînê ye, di heman demê de di nav parêzgeha Mêrdînê de jî dimîne. Parêzgeha Mêrdînê, Dêrik, Qoser û Şemrex ne tê de, ji tevahiya navçeyên xwe, Bismil û Çinara Amedê, Hezex û Basaya Şirnexê û Kircews û Heskêfa Êlihê pêk tê. Ji qismeke vê parêzgehê re berî jî tê gotin. Axa di nav tixûbên navçeyê de bi awayê beşên berevajî yên li dû hev e û bi giştî ji girên bi bilindahiya di navbera 1100 û 800 metreyan de li derdora robarên ku di aliyê bakur-başûr de hatine dabeşkirin pêk tê. Şiklê erdnîgariya navçeyê girtiye û bi nebatên ku dirêjahiya wan di navbera 50 santîm û sê metre û nîvan de diguhere hatiye pêçan. Giraniya nebatan ber bi bakur ve kêm dibe. Erdên qismî yên li nêzîkê geliyan pêkan e ku bi kaniyan di nav sînorên navçeyê de ne bêne avdan. Navçe xwedî avhewaya parzemînî ye. Havînan germ, zivistanan sar û bi barîn e. Demsal hene ku dem bi dem berfa zêde an jî barana zêde lê dibare. Debara niştecihên navçeyê hema hema hetanî van demên dawî têkildarî cotyarî û xwedîkirina heywanan bû. Lê di van salên dawî de xuya ye kar û barên destan, bazirganî û veguhestinê zêde bûye. Di hêla çandiniyê de cureyê sereke rezwanî ye. Wekî din dexl û dan û ajotina nîskan jî tê kirin. Di derbarê Mehsêrtê de çavkaniyekî zanistî ku meriv pê behs bike tune. Lê di berhemên kevnar ên li herêmê hatine dîtin de meriv dikare gelek encaman bi dest bixe. Li gor lêkolînên li navendê û gundê Fafeyê hatine kirin de xuya ye terza mîmariya qeytirmeyên ji keviran û kumbeyt ên hatine dîtin terza Sumer û Asûriyan e. Li herêma ku jê re Mezopotamya Jorîn tê gotin û Mesêrt jî di navê de ye, dewleta Asûriyan hatiye avakirin. Di bermahiyên derdora gundên Xirbê Tawik, Fafê, Golê û Terê de jî xuya ye dîroka navçeyê kevn e. Asûr, Pers, Roma, Bîzans û Îslamiyetê lê hukum kirine. Li navenda navçeyê weke ciyê kevnar dêra Suryaniyan heye. Di derbarê dîroka wê de çavkaniyekî zelal tune. Mesêrt û hawirdora xwe li gor çavkaniyên heyî ji serdema Asûriyan maye. Di çavkaniyên beriya Zayînê di sala 1305 û 1274 an de behsa çiyayên Kaşînarî tê kirin. Ev ciyê tê behskirin Şêmûga Mêrdînê ye ku weke herêma Turabdîn jî tê gotin. Ev herêm ji Medyat, Mesêrt, Mêrdîn û Cizîrê pêk tê. Pişt re di çavkaniyên Roma û Bîzansiyan de di nivîsên nivîskanê Yewnan Aryanus û Prolemeyus de behsa miyayê Masyon û Korta Mêrdîn û Medyadê tê kirin. Di nav vê kortê de ciyê herî giring bêguman gundê Fafa ango Fafit e. Piştî zayînê di sala 589 de li vê mintiqeya Suryanî, Nasûrî, Keldanî û Mihelmî jiyane. Piştî zayînê di sala 1609 de di dema Patrîk Sovto de misilmaniyê qebûl kirine. Di lêkolînên hatine kirin û bermahiyên binkane de jî hatiye tespîtkirin ku herêma Mesêrtê çend dewran derbas kiriye. Berhemên weke xaniyên ku qatiyê wan ji mozaîk e, toza ku di pîşesaziya xişirfiroşî de hatiye bikaranîn û motîf û nexşên li ser cureyên weke pere, peyker, cêr, kûp û amûrên sûsî ku ji dema Asûr, Pers, Bîzans, Ereb û Osmanî mane hin nîşaneyên kevnar in. Peykerên ku di lêkolînan de hatine dîtin jî xuya dike ku herêm gelek kevnar e. Bi taybet Sumerî û Asûriyan girîngî dane peykertiraşiyê û peykerên qiralan. Her navçe bi taybetmendiyeke navê gundên xwe bala meriv dikişîne. Mesêt jî bi navê gundên xwe yên têkildarî xirabeyan derdikeve pêş. Di nav 43 gundan de 10 gund bi navê xirabeyan têne binavkirin. Xirbê Kirmît, Xirbê Mamitê, Xirbê Mirîşk, Xirbê Belik, Xirbê Kevir, Xirbê Şêx Mehmûd, Xirbê Taw, Xirbê Qelac, Xirbê Reşik û Xirbê Tawuk. Li gundên Terê. Golê û Fafê Xirabe hene. Di nav van gundan de çar jê li herêma Mihelmiyê ne. Herêma Mihelmiyê ji sêgoşeya Sitewr, Mesêrt û Medyadê ye. Di heman demê de eşîreke kurd e. Bi qasî pêncek gundên wan hene. Mihelmî di nav xwe de ji du beşan pêk tên, Xelîl Begî û Îsa Begî. Mihelmî di esasê xwe de neviyên Heskîfiyan in. Eşîrên weke Qertmînî, Zînî, Perîxanî û Ramanî pismamên wan in. Navê eşîrê ji navê dayika wan a Persîma ye, çimkî Mihelmî xwarzê Persan in. Nemir Seydayê Cegerxwîn jî di vê mijarê de gotiye ku Mihelmî Kurd in û xwarziyê Persan in. Di heman demê de gotiye ku ew ji mîrê Kurdan in û neviyê Heskîfiyan in. Mesêrt him di dîroka Kurdan him jî di dîroka Suryaniyan de xwedî ciyeke girîng e. Bi taybet gundê Fafitê ango Fafê ciyekî şûnwariyê ye. Li gund dêreke kevnar heye. Li navenda navçeyê jî dêra Mor Cercîs heye û ji îbadetê re vekiriye. Mesêrt di aliyê rezvaniyê de jî xwedî roleke girîng e. Bi taybet bi tiriya xwe ya mezronî navdar e. Li herêma Mêrdînê bi hezar salan e çanda rezvaniyê heye. Meriv dikare bêje li her gundî rez hene. Li Mesêrtê û herêma Mêrdînê gelek cûreyên tiriyê hene. Cûreyên weke mezromî, kerkûşî, kirfokî, libdirêj ango zeynebî, hezîranî, temûzî, hasenî, atif, reşek, tayfî, şepirze, benîtand, kohevî, belbezik, soranî, serdevî, bakarî, deyvanî, zeytî, îmsebek, verdanî û sûdanî ne. Di nav her rezî de miheqeq mêwekî ji wan cûreyan heye. Ji bilî kirfokî, cûreyên din zêde nehatine belavkirin. Ji bo aboriyê cûreyên kerkûşî û mezronî têne çandin. Kerkûşî, zeynebî, belbizik, baqarî, zeytî, deyvanî û reşek ji bo mewijan, mezromî jî ji bo dims ango bi tirkî bekmez dibêjin, bastêx, kesme û meşlûr ango beniyan têne bikaranîn. Belê temaşevanên hêja, mijara me ya îro navçeya Mesêrta li ser bajarê Mêrdînê bû. Em ê hefteya bê bi danasîna navçeyekî din derkevin pêşberî we. Hetanî wê demê her şad û bextewar bin. Silav û rêz.